Silav. Babetek eva du roja ketiye sosyal medyaya de ser wênê Serokê Partiya Karkerên Kurdistanê ku kenalekê ser Mesûd Barzanî ve ye belave kirî û ser çavetî wê tatîle girtin yanî nîşane daye û rexnê li wan dikin. Layê dî ev ê ser Partiya Karkerên Kurdistanê ve Hemleka mezin a kirî dijî mîdya partî û dijî partî ku wênê Ocalanî yê veşartî û yê belave kirî û rexna lê kirî. Teben eve ne carekê ev şûle çê dibin. Berî çendekê me hemiya dît NRT wêneyek belave kir, vîdeoyek bû wêneyek bû belave kir rismê Mela Mistefayê dîwarî vebû. Serûçavetî reş kirin û nehêla rismê Mela Mistefayê diyar bît û eve bû egerê hindê ku ofîsên NRT li Dihukê Hevlêrê bigirin ji ber ku bi veye xeta sor e nabîtin tu resmê Mela Mistefayê li dîwarekî ve tu veşêrî û tu belave key. Babê mezinê Kowîla û mesînhelgirên Kurdistanê ye. Helbet ev kare karekê gelekê kirêt e ku partî kirî sera vî tiştî xelkê azad e rismî belave dikim ne belave dikim siyaseta wî ya kenalî çawa ye dê ew bît. Heman tişt ez niha dibêjime ev ê ser pkk ve û rexnê il kenalekê ser partî ve dikin ku serûçavet Ocalanî veşartîne û Diyar nekiriye ew azad in çawa hizir dikin. Bes li vêre xaleka zor a giring e ez divêt bo biraderê di Bakur bêjim. 40 sal e, 40 sal e. Berî serhildanê ye û heta nûke binemala Barzanî ya şerê hewa diket, ya hewa dikujît, ya li gel dijminê hewayê sersext ya di êk çeper de û dijî hewa ya şerî diket. Tirkan şewa nekuştîne hind Barzanî şewa kuştîn. Tirkan şewa nekuştîne hind Barzanî şewa kuştîn. Lê bi şeva ku rojeka da em ê bînin eve nêzîkî saleke sal û nîveke Barzanî bû birayê hewa, Barzanî bû serokê hewa. Tu bere xwe dayet Rojava û bere xwe dayet Bakur. Serok Barzanî û Serok Barzanî. Werin bi xwe biben. Em ê dibêjin hewa çawa hûn dikene, çawa çêd bît hî baweriyê xayinekî bîrin, bi xwe firoşekî bîrin. Na, bira êk rêziya mala Kurd e, biratiye, wek projeyê we yê biratiya gelan ew ê feşel înay, ev e jî biratiya mala Barzan hêşta herzî feşelê diêrît. Vêca hîn rêzêl Gotinê mîdyayekê bikin ka rismê Ocalanî belave dikin an na belave kir. Ew mîdya ser Partî û Barzanî ve ye hîn baş wan diyasin. Hewa dikîne birayê xwe, hewa dikîne dostê xwe, hewa dost û heval û hogirê xwe rasteqîne hewa dayne layekî hewa Mesûd û kurê wê bi xwe girtî. Wey hewa pîroz bît. Wey hewa pîroz bît Mesûd Barzanî. Serkirdayetiya PKK'ê, serkirdayetiya Rojava we pîroz bît Mesûd Barzanî. We pîroz bît ew xaîn û xwefiroş. Here bi xwe bibe bila hukmî li hewa biket. Here bikene bikene serokê PKK'ê, bikene serokê PYD'ê bi hewa pîroz bît. Ev kesê nêzîkî wan, ev kesê dostê wan, ew ê rexna tund li Barzanî digirin, yê xwe ji hemiya dîr kirî wan. Na, çela bitî nika rexnê li Barzanî bigirin. Çi lê hat? Çi lê hat? Dost û hogir û hevalê tewa ew ê li Başûr nuke def hewa xaîn in û ew ê 40 sal e şewat kujît dostê hewa ye birayê hewa. Bêje ku ava mîdya Rismekê Ocalanî yan bêrêziyê Ocalanî diket belave diket xwe aciz nekin. Ewa heq nîne. Hewa ev qerara dayî. Hewa ev biryara dayî. Hewa ev rêka hilbijartî. Hey hewa pîroz bît. Hey hewa Mesûd Barzanî û rêbaza Mela Mistefayê pîroz bît. Gelê Apoçiya. Hewa pîroz bît. Herin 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 her tiştê xwe teslîmî wan bikin. Her tiştê xwe. Bêjo bêrêziyê beramber hewa bikin. Hêşta hewa bikujin. Çi bi serê hewa tîrin hît misteheq in. Hît misteheq in. Heta nûke jî bi dehan baregayê mîtê yê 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 li devera zer. Heta nûke jî her tiştê wan pêşê mîtê beramber hewa dikin. Herê sehkele Destê di wê sosyal medya partî an medya wa sîber. Çi bêrêzêka mezin beramber hewa diket. Firsetê bi xwe bigir. Partî di vêrev de bi ser ket. Bes hîn şikestin. Vêca rexnê il ava mîdya negirin destê tiwat xwe ji bin xwe kiriye. Çunku ew dizanin siyasetê bikin, hîn nizanin bikin û hîn Kesên xeyalî ne xeyalî. Xewna dibînin xewna biratiya gela, biratiya Barzanî. Belê hey hewa pîroz bît. Hey hewa pîroz bît a biratiya gela li gel wan eşayîret ereba evet evet heta dihî li gel gel wan terorîsta şer dikir dijî hewa, hewa gotî ewa birayet me ne. Hewa biratî pîroz bît. Hewa Mesûd Barzanî pîroz bît eva 40 sal e ji hewa dikujît hînê dibêjine birayê me ye. Hewa ev biratî jî pîroz bît. Di her bi xêr biçin.